Ji te re dinivîsim. Darbestên bêdengiyê dixirxirînim. Axîna newalê, pozbilindiya çiyê, bi hemî tîpên yên bi xurtî û matmayîbûn li ser cadeyên êşa dîrokî de rêzî hevdu dibin. Bi bêdengî hayhoyên poşmankaran ji evînê xêz dikin û piştî şikênandina qajoya poşmaniya repal lê vedigerin. Ji ahînên xwe re ritmên yên bi xemgîniyê li hevhatî pêkînan dikim ta berz be li pêş ciwaniya giriyê te de bala bibe. Xewnên min bi giyanê te re bi hev ve ne, li gel wê herdem hevgirtî dibin. Sîmfoniya xwe li ser vedenga gengeşeya xewnên binpêbûyî stran dike, ba keziyên porê te hembêz dike, hevjiyanî bi xemxwariya xwe ya veguhêz di me de dijî. Ez hewl didim bibim bilbilekî. Çîkvedana xwe ji dengê te distîne, bi evîna te dîn dibe, berva te bi xemxwarî xwe ditewîne, giyanê xwe di giyanê te de diçîne. Bi ritmin bi hinberdana te dîn dibe, dilşikestinin awaza xwe ji dengê te werdigre. Balinde li ser te bi min re diaxivin, Nûçeyên te ji min re bûkînan dikin, li ser baniyên xaniyan û darên bilind de difirin, qermît xwe li dûr kulîlkên avahiyan de dizîvirin, awazên xwe yên dilşikestî min guhdarkirin didin, li ser min tenik dibin, ji bo ez hilmên xwe di nameyên xwe de xelatî wê bikim, ji ber ku ew pakrawanên evînê û azadîxwazên hebûnê ên rasteqîne ne. Evînê wek nameyeke nemir ji mirovahiya rengîn re hildigirin û çelengên evînê pêtê di tariya heznekiriya mirovî de zêde pêtîbûn û brûsk dikin, xwe ji evîneke gewre re amade bike. Di feleka Qircirê de wêranbûn li deverên Qerebalixê de bi cih dibe, ez li cihekî besî azadiya me dike yarê digerim. Çendîn peyvên min ji te hez dikin, çendîn xemên min germ in, hênik in. Di deryaya evînê de avjeniyê dikin. Bi çavbirçîbûna avê û harbûna nediyariyê, bi bîrîkirin di tênûsa bendemanê de nîgar dikim, tenaziya xwe bi bêzariyê dikim, tarîne rojên koçberiyê. Evîna me hema wê taliyê têxe di xefkê hêviyê de. Yasmînê li ser sîngê te de gul dayî dike, di germahiya hembêza te çêja nemiriya bedew e, ji hilma maçê germ rengekî ji ferehiya baranê ye, di bîbelanka pencereyên vediyar de li ser derbasgehên dûr. Hestê me bi evînê temenên me dirêj dike, hêviyê dike gustîlkekî di tiliyê me de, cihên rêyan û rawestgehên çolên reş ez derbas dikim, li ser kûrahiya xemgîniyên xwe de hildikişim, bilindiyên wan hest dikim, li dîwarên wan diterpilim, li paş wan ez hêsrên xwe dihêlim, dema bi tirsî li pêş afsona bîrêkirinên min mîna miriyên bi avê tevdayî belav dibin. Bêhnvedana, bêhndana xwe derbas dikim. Hewl didim bi aliyê çûn û hatina te, te tevî mirin û nediyariyê hembêz bikim. Wêneya te ya bedew li ser rûpela ewr de nîgar dikim. Ava evînê wek baranê li ser darên zeytûn û mêwa de dirje. Sorgula min, te bi xunavê min av da. Awazên kaniyan te bi min vexwarin da. Dema zelal di sêwirê min de sema dikirin. Min di hebûna te de laşên. Qîrînên xwe wek berfa li ser lûtkeyeke bilind da belav kir, pistepistên te bi min ra li çûl û buxçeyan da dibin hogir, ji henasê min va wek pirs û metirsî derdikeve. Tu hilma a pîsbûnê di felaka min e genî da tawanbar dike, kirêtiya tiştan dadgeh dike, beybûn me di katê hembêzkirinê da dipêçe, qerenfîla çiyayî xewnên me gur dike, çendîn bi lez li ser lêvên te da zêde dibin dema ez pêçiyên te yên nerm digirim, ji wan germbûna çi kesê ku di nîvê berfê da dijî distînim. Ewr xemxwariyên me çavdêr dike, zengilên bazinê di zendê destê te de lê dide, tevî gurbûna zêr di te de bi dilşadî, lê ez zendê te bihin dikim, maçekî li ser lepê te de pencemûr dikim, li parçeyên laşê te de ez belav dibim, fedîbûna deryayê radimûsim. Dema bi te metirsîdar dibe, hingiva xemxwariyê bi tenê xwe da lêsim. Dema ez pê ra bi tenê di aliyeke goşegirî zerbûyî da ji vê cîhana qîrkirî dimînim. Di hebûneke lal da. Awaz tê de têk çû û bi wêraniyê têrbûyî bû. Bilbilan tê de hatin dûrxistin, bi pêşwazîkirina balafiran dest li ba kir. Te ber ve sîngê xwe dibim, te radikim li ezmên. Li cem kurahiyên te yên şilbûyî wek awaza vedengê û straneke ranaweste baz didim. Li bendê hatina te rûdinim. Li ber maseya dîdariya te. Li bendê hatinê te rûdinim. Li ber maseya dîdariya te bêzar dibim. Guh didim dengê kaniyan bilbilin yên ji asûyên çavên te koç kirine dibihîsim. Mîna rewrewkî ber ve sihan bar dikim, di ken û kûrtên êşê de mişex dibim. Xemxwarî li ser rûyên min de wek sirûdek baran û keskesûrê belav dibe. Benin ewr li ser çûxê min e şîn da dibarin, hemî kulîlkin sor ji bona me çêdibin ta hêsrên xonavê dakevin xwarê, ji ber ev xemgînî dirêj e û ev zerbûn di bîrê me de û rêyên wên bi tinebûnê cî teng bûne dimeşe. Zayîn me xwedî dike. Û eynikin pak yên bi ser me de ji lêvin ezmên ve dibarin. Haj me hene, strana min e dilşikestî tu yî û rojbûnekî tu ji hêviyên gelan di azadiyê û jêbirina zorê. Tu destmala min e rengînî yê ez pê enî û hêsrên xwe dadimalim. Ev peldeng. Û hilm û goma rakêşer min bi nazdariya xwe hembêz dike, nixûmên germ me vexwendî dikin ta ku em bi rêya wê hevdu hembêz bikin, çar çefên spî me bi hembêzkirineke dilşikestî bi herikên me zebend dibin. Hilma te digihe rehjenên min in giran. Keziyên porê te mîna gîtara a bi dirêjî êvarê ez pê stranan saz dikim. Ji min re li ser nûçeyên bayê zelal bibêje. Ma tu dikarî bi tiliyên xwe wî biparêzî? Ew mîna asîmanê gemarî bûye di asîmaneke vedeng hilma te hil nagire. Gênciya şanaziyê ji memikên xwe li kutarên çiyayan da berde. Wek qurşîneke afsûn sermayê her dem binçav dike. Nameyên min belav dibin, li deryayên pêlên te de niqûm dibin. Wek. Sirûdeke winda mîna yasemîna spî li ser nivîna te û kurtika xewê a spî de ditebitin. Xulekeke tenê ji hembêzkirina me ji hevdu re dikare çîroskeke gurbûyî di deryaya xemgîniyên me de pêk bîne. De bila tîrêja te mîna rokê di çavên min de derbas bibin. De bibe heyveke mizgîniyê ji awirên min re bûkînan dike. De mîna baranê li dilê min ê di tariyê de fetisî bibare. Ev cîhana evînê bi tijebûna ferehiya xemgîniyê û çelengiya bedewbûnê dilive. Di nav de gulîstanên dewlemend hene. Av weşînkên lehîbûyî li her goşeyekî ji goşeyên wê de radibe. Rehniyên xwe li kêlek me de datîne. Min dihêle ku ez bi temamî şadiya xwe li pêş te de rawestînim heta ku her gulekê êdî xwezî bike ku ez wê çinî bikim ta ku bidim te. Li her bajarên evînê nîgaşa giyana niqûmbûyî di lehiyê bîrîkirinê de diçe. Çirûsîna xwe mest dibe, ritmên xwe ji stranan werdigire, bi sirûda dilê te re dimeşe, li kêliyên ku dikarin germahiyê û aramiyê di me de ji nû ve vejîn bikin dinêrin. Di ritmeke dilşikestî de bi şanazî di asoyên çavê te de avjeniyê dike, min di şevbuhêrkin di dûliyê de dibe. Nîşanên rehniyê, rehniya xemilî li bajaran de dûr dike, lê belê dêma te bi aramiya gund berdewam berz dibe. Hil min çiyê û rehjena wî ji sêwirê min re dişîne. Qircirên bajaran, cîtengiyên wan û endîzên cixareyên westiyayî di xalîdankên xweliyê de wê neguhertin. Bi evîna me ya kûr me destnîşan kirinin dema demsalan guhêran. Zivistan bû kulkek bi berfê pêçayî meldûr agirdana qirşan da dicivîne. Di dema ku havîn dibû danek tije ji şevnişîniya nediyar. Ji kurahiyên me du stêrk çinî dike, deryayeke niqûmbûyî bi pêlên xwe dudul bûye, dê min perwînan ji hinavê xwe derdixîne. Me zabûqên bê mîna du firişteyan derbas kirin û payîz tê ku li pêş me derbas bibe, bi me dikûnije, reftarên evîna me li xwe dike, mest dibe ta bibe gewahîbînek li ser peymana evînê yê me pê hebûna Brûsk kir ta em bibin berve rojbendin demsalan, demsala viyaneke nemir. Li deryayên hevgariyê ez eniya xwe ya xwînçûyî bêdeng pêş te ra dikim, bi tiştê ku hêsir di rûyê te de hiştî diramim, bi tabloyên êşa dirêj dipûnijim, tiliyên destê te digirim, termên dilê xwe bi rêya sekinandina xwe ya dawî li pêş te hembêz dikim, sirûştê dîqet dikim, Hilmên te bi kulîlkan tev derbas dibin. Bîna şengebiya şil bi baranê çêca bêhindana te ya westiyayî ye. Heta ez ew sûlav dibînim ku çavên te ji xwe re kire navgeheke û li pêş deryayê ez te dibînim, te xwe bi pêlên wê mîna şûnekê pêçandiye. Deryaya şîn bûye ji te re nivînek, beybûn û gelî bûne tiştek ji min û te, çavên te ji dervayî hemî talîzokan awir bi min vedidin, rehniyên girnijîna te li her cihên ronahî û tariyê dûr û nêzik bi dû min dikevin, min ji binê xemê û nalînê. Ta xelekeke din ji xelekên azadî û ramanbûnê derdixînim. Hemî keserên stêrkan ji bûna te dicivînim. Da beşin xêzên şîn yê kirasê te di asûya tariyê de nîgar kiribû difirim. Di dema ku ez bi cudabûyîna ezmên diramim. Bi meraqa stranê hest dibim, çendîn ji weşîna baranê niha hez dikim. Birîna min şerpîne mîna weşîna wî xweş e. Li zengilên rêwîbûn û dîdariyê didim. Henas û hêsir û hizran bi qasî dikarim amade dikim. Bi tenê xwe dimeşim. Helwestên watebûnê di bîr tînim. Her ku baran dibare ez ahînin asûyê û leylanin û laleyên xwe yên nexweş bi hev didim. Li dûr girnîjîna te da di kata seyrangeha aram da belav dibim. Bi kûrahiya felekê biskin te yên şahberûyî. Pênûsên lêvên te û cizdana te diramim, eynikin te yî biçûk di goşeyekî de ji vê pencereya ku şewqa xwe ji dûr ve dide pencereya min xwe bi cih dike. Pêdîviya me bi ewlehî û aramiyê bê sînor e. Li ser min êrîşî deriyên sîbera sîberê bike, di min de derîkin tariya hov bigire. Min ji xemgîniyên min in hîn bûyî rût bike bîranînê û deriyên wê yên deherok di min de êrîş bike. Rojan di min de birêsîne. Ez naxwazim di navbera min û te de tiştek bibe kelem. Di min de êrîşî balafirgehên rêwîbûnê bike, çenteyan binpê bike. Wan dûr bavêje. Min dûr ji benderên gemiyan û cihên cengê veşêre. Hez dikim bi destdanek evîn, dest hejandinekê û maçekê ji lêvan deryayê bi dest bixim. Ji zengelorê min e westiyayî çi maye ji deng bibe û ji dilê min rehjenê raje wê tu bimînî eynika barana ya rûçûna rokê li ser asoya virmor da beravajî dike ji min re di nav ezmên de hinek ewr û peyv in û ji min re li ser rêyan de karwanên xemgîniyên ên nayên hijmartin, sozên hevdîtina evîna me yên di bin pelên payîza payîzê zer de me dabû hevdu nediyar bûne, evîna me cihê biryardana balindeyên koçber e ku bendên xwe bişkînin. Û ji penaberiyên xwe li hêlînên xwe vegerin, evîna me berdevka vîna bilbilan e ku azadiya xwe di hundirê rekehên xwe de çêbikin. Ne tu yî yê mîna rokê diçî ava û ji kenara şevê wek heyvê diçî û ne tu yî yê ji hilma Ji hilmê mîna gangilokê valayî lê di zinadên te de têr dike ku bihar nemir bibe, serma û germahiyê bi hevdû re hembêz bike. Ey çûk, vê carê bi vegerê li min bira min. Ez ê bi rêya name û tîpên xwe pirsgirêka mişextiyê li bajarên Qircirê de yên bi xemxwarî, bi xembarî êrîşî me dike ji te re bibêjim, ez ê ji nû ve avahiya evînê ya ku felekek du felekekê wêran dibe dubare ava bikim ji van Peyvan re li ser koçberiya xwe gazin bibêjim û tenê ez ê rûndikin xwe biçirînim û xwe bi şûrbûna wê bişûm û henasa xwe li pêş te bikim ta ku tu bi êş mest bibî piştî hemî evîn ji bilî êşê çare nîne.